Êvar baş, bînerên hêja, bînerên kanalê Badînan Saet, bînerên bername Êvara Badînan. Ev xweşhalî ve ve careka dî ji vanê me digel hev enî bû ve ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bername hewê rojane bername Êvara Badînan. Pêviyayekî ku babetê di vê xelekê de me bo destnîşankirî bi te cihê razemendiya we bû bişên çendekî xizmeta hewayên berêz bikin. Berzan babetê me yê vê xelekê dê girêdayî bitin bi parastina dev û didanan. Bi vê mebestê jî em rabûyne mêvandariya zor berêz Doktor Mihemed Reşîd taybetmendiyê nexweşiyên dev û didanan. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ev li bo Êvara Badînan. Gelek spas her sax bin, serkeftî bin. Zor spas. Helbet berêzan hîn jî dişên bi rêya wan ji malên ser şaşa me diyar peywendiyê digel bernameyê de bikin û her sirinc û têbînî û pisyarek aha bidin gihîne mêvanê me yê vê xelekê. Mamosta li destpêkê ege em behs li didanî dikehîn pêkhatên didanî çi ye û ji çi pêk hatiye? Belê, hindî didan e, didan ku endamekê leşê mirovî ye ku gelekî giring e. Giringiya didanî ya di hindê de ku tê tevkarînan bo du sê meremeka. Ya ewlî xwarine, ya duwê jî bo axiftinê yanî pê tevkarînan didan û her hosa jî bo ciwaniyê anku bo ciwankariyê heke didanê têkî dirist nebin neşê zadî baş bixwit, neşê zadî bicît ew kêşeka serekî ye. Heke didanê têkî dirist nebin neşêtin hemî pîta ji der bêxît meselen wekî pîta sê an ya thê neşê dibêjît û her wisa bo ciwaniyê jî gelek ca dibînîn didanê tindekayê singî nînin gelek şerm dikin nakene kenî an wextê tax vin meselen dest xwe dene ber devê xwe vê ca ku endamekî gelekî muhîm e didan çînku wizê ew dete mirovî wizê dete mirovî di her mirovek bişêtin karê xwe yê rojane yanî bi cih bînîtin. Belê. Mamosta ev ku endamê cenabê te behs lê kirî ku li def mirovî wesayê giring e. Çawa em dişên çavdêriyeka baş li vî endamikên ku yê parastî bîtin? Belê, didan heta xizmeta mirovî biket, vê mirov jî xizmeta didanî biketin. Xizmetkirina didanî jî ew e paqiş ragirtina didanî ye. Paqiş ragirtina didanî çawa ye? Firçekirinê ye, çavdanê ye piştî cemê dixwarinê. Çimku çi ye we dike didan pirizît. Didan tirizît îlle ji ber mayikê dixwarinê. Heke mirov xwarinê nexwit, didanê mirovî narizît. Bes pa naçî bît mirov xwarinê jî nexwit, çimku xwarin wizê dete mirovî an ku hêzê dete mirovî da mirov rojane rabît karê dixwe bi erkê dixwe. Bes pa piştî zadê tê te xwarin, piştî cemê dixwarinê vê didan bi ciwanî bête paqijkirin. Yanî bête firçekirin, bête mecînkirin da bermayikê zadî nemîne li ser. Heke em bexdeynê ew didanê ku nav hestîkî de ne êne derê yanî nekevina nav piyê de ya ew didan rizî nabin çi ca. Çimku bo çî? Bermayikê dixwarinê nagihine wan. Îlle bermayikê dixwarinê ne bine tirşatî, wextê dibine tirşatî dibine himûze welê dikin didan bête rizîn anku bête kilor bibîte. Mamosta çend pêtiviyet rojê de mirov parastinê ser danê xwe ya rêgên cenabê te behs lê kirî bi wan rêka danê xwe paqij biketin? Belê geleka giring e mirov piştî cemê dixwarinê di danê xwe bişotin. Her sê danê Belê vêca em li vê li Kurdistanê û li Rojhilata Navîn yanî bi şêweyekî giştî sê cemê dixwarinê dixwîn. Yanî geleka fere piştî vo sê cemê dixwarinê ê didan bêne şîştin. Belê heker êk neşiya vêca her sebebek bît bo vê neşiyanê êk dibêje ez xîret nakem, êk dibêje ez nagehem, êk dibêje min wexit nîne. Ya ji xireka baştir ew e berî nivisinê didanê dixwe bişot. Heke carekê bişot. Welew ev e na dirist e. Bes pa em dê bêjîn bo çî meselen negehiştinê çunku bo çî berî nivisinê heft saeta heşt saeta ew çi naxwit. Wê gavê dê didanit wî bo muddê heft saeta heşt saeta wextê nivisî dê diparastî bin û dê ev e gelek weke ku didanit wî dom dirêj bin û xwe zêdetir bigirin. Doktor ev ê neşiyanê ev e cenab te behs li kirî çi kartêkirin ser didanî heye? Kartêkirina wê geleka mezin e çunku piştî saetekê ji xwarina zadî Ew bermayîkê zadî ew dimîne ser didanî dibine tirşatî. Wextê dibîte tirşatî anku dibîte himoza we diketin didan pirizîtin. Ew didan kilor bîtin. Û min divêtin ez wekî nimûnekê jî bo xelkê me bînim da bizanin ku çawa vê gavê bermayîkê zadî tu pê lê li kîrê piştî saetekê dê xirab bît û dê bênê ket û dê wî erdî pîs ket. Vêca ku eve jî nefsê tiştî ye. Wextê tu zadî dixwî hema bermayîk mane ser didanî an mane ber didana ra, mobeyna didana ra, dê didanî, dê rizînî tu dê kilor Belê. Ev xwarina van ev bermayîkê ji ber xwarinê ber didan bara pir dimîne ber didanê çawa yan kî şêweyê de? Belê, dê bi gelek şêwe dimînin. Heker didan neyêne şîştin û xewên kirin, Dimîne li ser didanê ev ê ku em kurdî dibêjin yê korsî yê piştê çunku ew pîçekê dikîrin ew xwe eslê xwe dikîrin boşî dikîrin da xwe dan pişê zadî pê hêrîtin an da zadî pê bicît û her wisa dimîne mabeyna didana xireka mabeyna du didana. Her mabeyna du didana wekî fethekê ya hey. Ew jî yanî Xwedê meznahiya xwe wisa dirist kirî ku da derziyê tibbî û da tifa mirovî jî tê re bê tu biçîtin. Vêca wê mabeynê piştî zadxwarinê heke bermakê zadî mane tê de û nehate paqijkirin, dibîte wê hindê ku didan rizî bît an ku kilor bigirît. Belê. Doktor çend tiya pêtiviye seredana nojdarê taybetmend bihête kirin yên didana? Belê, geleka giring e her kesek her şeş heyva carekê biçîte def nojdarê didana bo kontrolkirina didana. Yanî çi kesek çi kêşe didana jî nebin vê dibiçît. Da nojdarê didana hemî didanê tu wî pişkinînekê bo biket an ku fehsekê bo ket. Bibûr ez da vê pirsiyarê gêrime cenabê te yanî îla didanek bêştin yan jî em bêjin îla rizî bidin heta ev kese seredana doktor bike yan ev didanê tu jî diriz bin jî her pêtiviyek û seredana nojdarî biketin. Nexêr xwe didanê diriz bin jî vê her seredana nojdarî bête kirin. Vê bête kirin şeş heyva carekê çunku hindek cara hindek kêşê biçîk dê çêbin xudan bi xwe pê nahesiyet. Dê nojdarê didana wextê pişkinînê bo diket Dê li defî diyar bît. Wextê diyar bît dê çareseriyê bo ket anku dê hel ket. Belê di dan jî xwedê hosayê çêkirîn wekî hesasayê dipêve. Yanî çawa wextê tu ava tezî vexwe yo di danê te bêşin ew yanî kêşeka hey. Ew di danê te dibêjte te mişkîleka hey here çareseriyê xwe bike. An wextê meselen tu tiştekî şirîn bixwî û di danê te bêşin ew dîsa kêşeka hey. Bi cavê tu vê gavê tu çî çareseriya xwe bikey? Belê. Doktorek em behs li paqijkirina didanan bikin. Bijîn ku bi çend rêkeka didan têne paqijkirinê hey bi xerxerê ye, hey bi derzî ye, hey bi firçe. Kîj rêka ya baştir e û eger cenabê te pitir praktîk jî nîşa bînerê me bidetin ku dê çawa şin didanê xwe paqij ragirin? Belê. Geleka geleka giring e piştî cemê dixwarinê didan bêne paqijkirin, firçe û hevîrê didana anku mecînê didana. Û rêka wê ja zanistî jî ka çawa ye, ez hez kem heke kamîrê bo min zoom ken. Belê. Ez ê nîşa bînero de da zêdetir îstîfadê jê bikem. Vê gavkê ev ê henê ev ê destê min de ev ê hesê tê de danaye. Belê. Û ev e bo nimûne û ev e jî firçe ye. Di don yet mezin yet yet mezina ku mirovê ku yê mezin bî 32 didanin. Belê. Ev ê heyê seriye. Ev ê heyê seriye, ev ê he yê biniye. Ev e jî firçekê îtiyadiye. Firçe hindî yê soft bît an ku em ku em bêjinê nerm bît baştir e. Bo wê yekê da didana da piyê didana neêşînît. Belê. Bo yê serî Dê daniye ser piya xwe, piyê, ev e erdê sor û dê vê dayîniye xwar. Xireka. Ev e bo çi em we dikeyne he, em vê datînine xwar? Belê. Em ê we dikeyn da bermayîkê zadî nemîne ser didana. Belê. He, bo erdê pehen pa, erdê pehen ev e vêrê, her yê serî bes erdê pehen, ne etiyadî di ser rayînî wey. Etiyadî wisa di ser rayînî wey. Bo şinavda, şinavda ya serî, Di careka dî di daniye ser piyê hê erdê sor û di vê de îniye xwar. Vûçî da bermayîkêt zodî ser di dana bîniye xwarê ji rakey. Piştî te eve kir diçikey heregeka daîrî anku aha hosa hosa bi dilê xwe di xireka şoy tebîî eve rêka şêwazê zanistî ye. Hinde xelkê me çi diket? Hinde xelkê me eve didanê hosa ye yê her êkî. Dê hemû hosa şût. Eve xelet e hosa. Serî û binî. An ji hindek çi diken hemû adê hosa şûn. Eve jî ya xelet e. Eve her du çi diken? Piyê didanî xirab diken. Pî gelekê nazik e. Baş e yê binî dê çawa şûn? Yê binî dîsa dê daniye se piyê û dê bes vê da beye serî. Yanî ekse hê. Ekse. Yanî yê binî em ê vê da îne serî. Yê serî yanî ne ne ku çi zextê jî lê biket yanî her hêdî hêdî. Ne ne bi dilê xwe dê şût. Hema zextê lê ketin didan. Rast e reqebelet heliyet. Gelek ca di gelek nisaxêne defme didan tu wet heliyayn. Belê. Yet mehiyayn. Hindî firçekê reqê îstîmal kirî Rast. û hêl quweta lê kirî. Erdê pehin çawa dê şot? Îtiyadî dê ser rayîn tu bet vîr exî. Ji şinav de her ser piyê û dê bi ser êxît. Piştî eve xilas bû herekeka sê goşe li efû ya daîrî Belê. eya bazineyî herekeka bazineyî dê îstîmal ket. Tiştê diyê gelekî giring çi ye? Davê didana ye anku xeytê tibbî ye. Belê. Davê didana ev heke birayê kamîraman bo me ew dîketin. Heke bo me nêzîk ket bo me zoom ket. Belê. Ev e davê didana ye. Davê didana yê li xir saydeliya heye û gelek erdayê li supermarketa jî heye. Belê. Ev davê didana a hosa dê hosa hindekê jê vekey piştî zad xwarinê dê vêrê jê vekey dê hînî mabeyna didana dê paqiş key pê. Aha ve mabeyna didana dê li vêrê du tiblet xwe şidînî li vêrê dê tu du tiblet xwe şidînî û piştî hingê dê mabeyna didanê xwe paqiş key hosa vêrê. Bi ciheke devê mirovî bi xwe bît sanehîtir e taban mirov gelek asayî hosa dê mabeynê de în tu be xirek wayê piştê xirek wa dê mabeynê de bû çi ev e hindî firçe û mecîn e nagehte mabeyna du dana aha vêrê mabeyna du du dana firçe û mecîn nagehtê belê ev davet gehtê bermayekê zadî ew li wêrê radiket yanî behsê li ser hatîne çêkirin ji derveyê welatî Ya diyar bûy ev davê di dana ev ê te kar înan ê 50 sadê rizîbûn anku kilorbûna di dana kêm diket. 50 sadê jimareka mezin e. Axlebe ew nisaxê sere dana me dikin ku di danê tu te rizî ma beyna di danê tu te rizî. Dê çi bêjît? Dibêjî diktor wela di danê min ê diriz bû. Hema min tiştekî nerm jî pê xwar, min samûne xwar şikest. Ev xwe ji nav dayê rizî. Ji nav dayê zeîf bûye esasê wî nemaye. Ji ber çi? Ji ber mabeyna di danê wî dirizîn. Û ji ber hindê tiştek piştî hingê li ser xwarî, îhtîmal e rast bêjî tişteke neyê bi quwetê li ser xwariyê xefîf belê paş kes, çînku esasê wî li binî yê rizî bûy. Vêca geleka fere yanî davê di dana bête bikarînan. Her hosa Xesûl el fem an ku evê em bêjinê ku devê xwe werdetin, xerxere. Xerxere jî ka fere, bes xerxere ne daîmen bête bikarînan. Yanî xerxere meselen heyvê isbuekê bête bikarînan an hinde ca em bêjine nisaxa du isbua bikar bîne sê isbua pêle. Yanî ne îlle xerxerê daîmen bes ya daîmen ku vê bête bikarînan çi ye? Firçe ye û hevîrê didana an ku mecînê didana û li gel davê didan. Belê. Doktor ger her şîşnekê piştî ku firçeyê û mecînê didan têde şîştin pêtiviye bi derzî jî bihête paqijkirin? Sadasad. Sadasad vê tosa bît. Bes hinde cara dibînî meselen kabirayê li met'emê an zad ji derve xwar an ew dîbû. Heker xwe wê gavê neşiv didanê xwe firçe û mecîn bike jî ku li def nînin bila her xeytê tibbî wê gavê îstîmal ket. Xeytê tibbî ayê hindeyê biçîk e. Hindî du tibilêd mirovî ye. Mirov şêt bikete di berîka xwe de an mirov şêt Meselen li gel mirovî bîtin. Çînku gelek gelek tesîr li dudana bît mabeyna dudana dirizin û her wisa pidî xirab dibin. Wextê bermayîkê zadî dimîne mabeyna du dudana de. Belê. Doktor ew şîştina cenabê te nîşabînerê jî de ku eger bi wî şêwê cenabê te nîşabînerê de ku bi şêwê didan neyê te şîştin çi kar tê kirin ser didanî tê te kirin yan ser piya didanî tê te kirin? Ewlen piya didanî çî te xwar? Gelek ca di nisaxên dibêjin diktor hema ez çi nakem xîn ji devê min tê. An dibêjîtin ez pêdê ji xew rabim devê min tijî xîn e. Ew hoyê wê xelet şîşna didanê tu ye û hoyê wê gîrhe girtine. Gîrhe didana wextê digirît xîn ji piya têt. Bi caheke didanê te xwe xelet bişot hema ahosa bişot an jî kema ahosa bişot eve dê çi ket dê piyê xwe xirab ket û ew xwe pê nahesêt û her wisa didanê xwe mehînît. An ku didanê tu welê hin di heliyên. Vê ca dirist ew e yanî her kesek didanê xwe bi vê şêwazê zanistî bişot ev ê nûke me bo bîne re dade. Belê. Doktor ev darik yan zilkê didana ev têne bi kar înan ew şên bêjin şilayên pizîşkî ve yan şilayên ji derve çend dirist e ku wî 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 zilî didan bihête paqijkirin. Ya diristtir ew e ew ew jî bi şolê davê didana radibît ew. Bes ya diristtir davê didana ya zanistî. Bes heke êk her neşiya davê didana bi kar bînît û dît bo wî îzac an dît bo wî neşit an neelimtiyê û zat bîn te mabeyna didana wî de bila darkê didana bîn te der. Bes darkê didana yê zanistî nîne. Çînku bo çî çiku mabeyna didana fireh diket. Mabeyna didana ji heddê wa yê tebîî mabeyna her du du didana piçekiya vekiriye. Bes heddekê hey. Heke tu her darkî bey bey didan liv liv in. Yanî mabeyna wa firehti lê diket. Bi ca ji ber hindê nesiheta me ew e her kesek xwe bi elmî te davê didan. Belê. Doktor şiştina didanê şilayên nûjdarî vebijin ya pêtiviye yan jî ev şiştine bo kê tête kirin yan kengî pêtiviye ev şiştine bête kirin? Belê, bo wî kesî tête kirin ew kesê ku mihtac. Yanî çawa heke yekê didanê wî gelek gîrhê girt bin û gelek gîrhe pê ve bît, ê vê didanê wî bêne şîştin. Gîrhe çawa ye? Min divêt ez nimûnekê bo xelkê me bêjim ku wextê qorkê ava germ ê bo çayê gelek av tê de tête kelandin gîrhekê digirît. Aha ew gîrhe didanê di mirova jî digirît. Vêca wextê ew gîrhe digirît vê def nojdar dana bête şîştin. Heker neyête şîştin ew gîrhe cismekê xerîb e. Vayrûsê dipê ve, mîkrobê dipê ve dê kêşa bo dirist ket. Dê bênj devê wî hêt. Dê xînj pidiyêt wî hêt. Gelek ca dine sax bêjin, Xwedê dê tu re ez didanê dixwe şûm jî û ez çavê xwe demê jî bes pa her xînj devê min têt. Wextê ez didanê dixwe şûm. An dibêje ez xew re dibim xînj devê min têt. Lê sebebê wê ew e ku gîrheya pê ve. Belê pa heke didanê têkî saxlem bin û çi gîrhe pê ve nebin, Ne hewce didan tu bêne şîştin. Bes pa adeten, adeten çinku mirov didana bi kar tînît bo xwarinê îlle yanî di mavê salekê de heke ê gelek çavê xwe jî bide tê gîrheka biçekê digirîtin. Belê. Doktor şîştina didanê şilayê nûjdarî ve em bijîn çi kar dikin ser didan kin yan gelek kes hene bijîn ez neşim didana xwe ji belku êne renîn tanekê dibin ew didon piştî hîn gîş dikin. Aya ev e çend rast e? Belê ev pisyarek gelek tête kirin û ez destxweşiyê li te dikim bo vê pisyarê. Ev xwe wekî min gotî mabeyna didanê di mirovî îlle hinde feraxatê te hene. Yanî Xwedê dirist kirîn. Ew feraxat tebîî ne. Feraxeka biçîk e bo çi ye? Bo wê yekê ye da tu bişêyî davê didana daxil key û bo wê yekê ye da tif, tifa mirovî mabeyna didanê di mirovî bê tu biçît. Tif gelek şola diket. Yanî bo didanî ya baş e. Didanî paqiş diketin. Vê ca heker êk didanê xwe neşût û xwe îhmal kirbît û didanê xwe hêla bin. Ê meselen dibêjin ev e 10 sal e an ev e meselen 2 sal e an 3 sal e. Dê gîrhe mabeyna wa feraxa pir ket. Didanê wî xir dibine ê qete. Dê pir ket dê tijî ket. Vê ca ew dê te dev nojdarê didana nojdarê didana wextê dibînîtin dibêjte ez dê vê gîrhê rakim. Belê pa wextê wê gîrhê radiketin dê ew ferax çi lê hêne ve? Dê vebineve. Ji nisaxî ve nojdarî didanê wî biçîk kirin. Ev xwe nojdarî didanê wî biçîk nekirîne. Bes gîrheya rakirî. Ev ca dê nisax ezmanê xwe de tê, dê ezmanê xwe beta didanê xwe dê bêjîtin wela berî nuket hosa nebûn. Diktorî biçîk kirin didanê min. Diktorê didana çi cara didanê nisaxî biçîk nake. Çimku diktorê didana ya xwendî û dê wê ket ewa bo nisaxî baş. Bes bo enî ya nav xelkê me belav e ji ber vî sebebê min got. Belê. Doktor gelek kes hene dibêjin tenê bo caniyek adî yan ji bo ciwankarî ez di didanê dixweşûm. Aya ev e bêjin keyfa doktorî didan êne şiştin yan keyfa wî kesî ew ê seredana hewe diketin? Belê ne du rêk hene bo şiştina didana ê ku da didan saxlem bît. Belê. Ku heke gîrhe pê ve bo an reng pê ve bo. Meselen ê gelek cigara dikêşît an êk nergîlê dikêşît. Didanê tu gele gîrhê digirtîn an gele çay û qehwê vedixwit didanê wî gele rengiyê girtî em ê didanê wî bo saxlem keyn. Belê. Bes yekî dî ji dêhê didanê wî bi xwe yê saxlem e dibêjî didanê min bo min spîk e. Belê. Yê zer e dibêjî bo min spîk e. Ew jî ka hey em şên bo spîk keyn belê spîkkirin we nake didanê wî saxlem bît bes didanê wî can bît. Anku em dibêjin kemaliyat e mesela pilê zerê de bo didanê wî spîk keyn. Belê doktor em behs li cigarê û qehwê û nergîlê û çayê wan tişta bikin ev e çend kar tê kirin li dan dikin yan jî ev e bi tenê didanî zer dikin yan jî ew gîrha cenabê te amaje pê kirî wê jî li ser didanî peyda diketin. Nexêr ev ev tiştê te amaje pê dayîn ev e hemî gîrhê jî dirist dikin û rengî jî dirist dikin. Ev ê ca ev e em yanî dibêjine xelkê xwe hindî bişên kêm ken an jî çayê û qehwê bila geleka reş venexwin û ne geleka şirîn bîtin. Û bila nergîlê û cigara jî an terik ken heke neşin terik ken bila kêm ken. Belê pa heke ev şûle xir nekirin jî meselen her meselen neşiya xwe bila didanê xwe parêzit. Yanî çawa? Piştî hingê bişot xeyta tibbî îstîmal ket xerxera devî îstîmal ket. Yanî ew şit hemî zada bixwit bila bixwit. Bes piştî hingê çavdan hebîtin. Belê. Doktor heke em behs li xwarinê bikin ew çi xwarin gelek kar dikin ser didanê dikin? Wextê mirovê biçîk temenê ku şinîka mezin bîte. Wê gavê geleka muhîm e ku ew xwarin bêne xwarin ew ê ku kanza gelek têdayê di baş wekî kalsiyum, potasyum, florayd eva jî ya di nav çi de heye ya ji nav wan de heye ew ê tiştê spiyatiyê çêdibin wekî tiştê şîrî çêdibin wekî mastî û penîrî û yê dî û her hosa tiştê ku wekî fêqî û xedrawata û her hosa vête xudan goştî jî ji bixwe çi goştê sor bît an goştê spî bît ji ber protînê ew jî quwetê deta didana. Yanî ya fere mirov her tiştekî bixwit ku da didan mirovî bi quwet bin. Bes pa piştî hingê bêne şîştin û parastin. Belê. Doktor ev goşt û ev cenab de behsê kirî ev çendekê fayde yan îstîfade digehîn te didanî. Lê eger xwarineka mueyen heye ku bijin ev xwarine kartêkirinê gelek ser didanî diketin. Ê tu zanî çawa ye bira yanî gelek yan nav xelkê me belav e bêjin tiştê şirîn didana xirab diket. Belê. Ev xwe her tiştekê tu bixwî û didan neyê te paqijkirin didana xirab diket. Bes pa tiştê şirîn çînku ewî nizba glukozê pitira nav da. Nizba şekirê û şirînahiyê pitira nav da. Heke ew zîtir neyê te paqijkirin didanî zîtir xirab diket. Yanî tesrî diket elem yanî emeliya xirabbûnê. Belê pa heke yek tiştê şirîn jî bixwit gelek asayî ye. Bes bila piştî hingê didanê xwe la parêzîtin. Yanî heke parastin hebît Xudan şê çi tiştê bît bixotin. Belê. Doktor eger em behs ser çandina didan bikin çi şêwe didan tête çandin? Belê heke kameraman bo min evê nêzîk ketin. Zehmet nebîtin. Em dê nûke behsê. Ev heke nisaxekî didanekê xwe ji dest da. Ev e dibêjin didanekeyê hey, ev e jî yekeyê hey. Eve ji dest day an ku nîne. Em şên vî didanî du şêwaza çêkein. Vêca destdana ji vî didanî çi ye sebebê destdanê? An sebebê destdana vî didanî şindê ye ku çavê xwe nedayê an yê îna ederê an yê kirmî boy. Em şên du rêka çêkein. An didanekî bo biçînîn, çawa dê çînîn? Asa. Eve firxiye, ê diyar e. Dê çita di nav hestîkî re û dê didanê te çandin. Û piştî hingê dê asinekî dî kefte ser û paşînkê dê didan kefte ser. Awsa. Û çandin nûke geleka berbelav e û tê te kirin û ev e ji 2003 were Kurdistanê jî tê te kirin. Dewletê cîhanê ev e 150 sala pitir tê te kirin. Û ya bê kêşe ye, çi kêşe li ser nînin. An jî em şêm şêwazekê dî didana çêkein. Ê çawa em vî pîçekê pirenîn û vî jî pîçekê pirenîn serê tu biçîk kein û paşînkê di cisrek kefte ser vêrê dê her sê didana çêketin. Ev şêwazayî çêdibît. Bes min divêt ez pîçekê behsê çandinê bikem zêdetir. Xelk gelekî hey xwe çandinê tirsînîtin. Ev xwe ya xelet e xwe çandinê bitirsînin. Wekî min gotiye birayê xwe ev e 150 sal e li cîhanê çandin tête kirin. Kurdistanê jî ev e piştî 2003 were. Ê çandin birixiyê wê madê wê nîkel tîtanyûm e. Çi ê jê çênabin? Bo çi mirova? Gelek behsê ser hatine çêkirin. Gelek xelk dibêjî tin manê ne ku êşa giran jê çêbît ango saretan. Ev xwe çi tiştek bo wê nîne. Yanî çandina didanî çi cara çi êşa çênaketin. Enî em hez kin xelkê xwe piştrast kin. Doktor ev her du rêkê cenab te leh behs lê kirî ku yek birixî têdanan êk jî didanê her du ketre xat êne ranîn kîş rêkê ji wan ya serkeftîtir e? Ê çandin baştir e sedasa çinku em mecbûr în bo yê dî bo wextê ku em pirêt danîn an ku cisrî em danîn em du didanê dî pirenîn. Bes bo hinde cara yê dî jî yê zanistî ye. Çawa? Meselen xudanî didanekê ji dest day an duwê ji dest dayn ewê dî ewê dimayîn ew jî dirizîne, dixirabbûyne. Serê tu wan nediristin. Vica tu dê ê dê bo wa jî texlîf key û ew didanê ney jî dê bo çilê key dê bo tewîz key. Vica wê gavê ew dê du fayda key. Yanî li vî haletî bi tenê didan wisa tê ranîn. Heger didanê xudanî saxlem bin, dibêjin didanek tenê dest day û didanê dî saxlem in. Wê gavê ya baş ev çînît. Ed da em didanê dî wekî dibêjin xirab nekeyn an ku da em neranîn. Belê pa heger didanê xudanî xirek meselen dikirmî bin, dirizî bin û li 32 didan her mirovekî yê heyn. Meselen 32 evî 16 yê dimayn. Yê diyê ji dest dayn. Vêca an yê dirizîn, an yê şikestîn, an wê tînayîne der meselen. Dev dixtorê didana. Û dê ê dibê ji bo min didana çêke. Ê wê gavkê meselen dê bûyî baştir bît da tu ew 16 dimay jî bo parêzî. Û tu do 16 nî jî bo çêkey hema dê bo çilêkey dê bo keye pir an ku em bêne cisir û dê bo xira texlîf key. Yanî herêkê ew diyê xwe yê heyn. Yanî ka kîşka baş e bo nisaxî. Her nisaxek ji êkî ferq e. E yanî di nisaxekê çandin bûyî baş e. Em ê bûyî çandinê keyn. Di nisaxekê dî hêtin pira bûyî baş e. An ku kiraskirina didaniya bûyî baş e. Em ê bûyî wê keyn. Belê. Doktor vêrê gelek caran me hemiya gulê bîtin dê keseke hey dê bijîtin didanê me êştin pêdivî ev didanê bihête hilkêşandin. Yanî her didanekî êşa tenê çareseriya wî hilkêşan e ya hindek rêkên dî hene yan jî li kengê didan tête hilkêşandin. Nexêr, hema didan êşa wekî min ewlî jî bû amaje pê da yanî ew kêşek ya li didanî heyî vêtin çareseriya nûjdarê didana bête kirin. Piştî çareserî tête kirin heger ew didan bête pirkirin, pirkirina asayî anku em dibêjinê pirkirina adî dê ew didan ête pirkirin û bê kêşe. Belê heger didan gelek xirab bibîn dê pirkirina esabî bo ête kirin anku eva kurdî em bêjinê Demor birîn anku rih kêşan. E piştî vê jî heke eve jî nehate kirin şinîka dê didan ê te helkêşan. Bawer bike ez bo di birayê xwe bêjim yanî nexweştirîn tişt li def min wekî nojdarê didana û li def hevalit min jî xireka nojdarê didana ew e wextê em didanekî hilkêşîn. Gelek bo me a nexweş e bes hinde ca em mecbûr dibîn vê ca ber hindê em hez keyn xelkê me zîka muracaa dixtorê didana biket heke kêşe tê de bî da bête helkirin. Yanî înana dera didanî her neqil em têline li exîr tişt. Em ewlîka çi dikeyn em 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 her neqil mihawilê dikeyn ku didan bête çareserkirin, pir kirina didanî an ku pir kirina demarêk didanî an jî bi kiraskirina didanî. Belê. Înane dera bo me nexweş e gelek. Belê. Doktor eger em behs keyn ku hindek cûr heşwê têne kirin, heşweke ez bêjine heşwa reş, heşwa spî nizanim. Heşa pitir karê te tu pitir dizanî çi cudahiyek navbera vê heşwî de heye? Belê nuke heşwa spî jî ka heye heşwa reş jî ka heye bi xwe ne ya reş e rengî wê risasî ye silver e axleba wê zîv e heftê sedê zîv e ê her du têne çêkirin ewa jî tu zanî haletê didanî dixwastin yanî nûjdarê didana wê biryarê didetin ka kîj heşwê çêketin bes pa bi şêwekî giştî didanê singî xirek nuke heşwa spî têne çêkirin bo çî çinku da diyar neket ku ev didanê hatiye pirkirin. Da diyar ketin wekî du danet hevalat xwe wextê xwe dan kete kenî da şerm neket. Belê pa bo du danet piştê yanî em şêne ew ê heşwazî vî çekeyin hinde cawa Mamosta ciyawaziyê tenê em heke bêjin bo canî ye ku bo singî ya spî tê te danan da ku diyar neketin. Ne nuke hindek dewleta rastî hindek dewletê Ewropî heşwa reş ya memnû kirî. Çunku ew ê madeket nav da mêr keriye yanî elesas dîrasat ser têne kirin hêşta. Bes pol gelek dewletê cîhanê hêşta tête çêkirin li bo didanê piştê. Bes po yanî nûke dixtorê didana jî bi şêwekê giştî bi şêwekê giştî yanî 95 sedê axlebe heşwa spî didanin. Îlla heke didanekî çênebîtin aniyê bi zehmet bîtin bo heşwa spî dê bînî heşwa silver didanin. Doktor eger delîfî bide me ez peywendiyekî wergirim ez barim kak hewar gel me de. Kak hewar fermo. Baş î bira êvara we baş. Zor spas kak hewar. Destpêkê bi xêr hatina diktorî dikeyn. Belê zor spas. Rastî diktorekê şaraza ye û jêhatiye. Diktorek hebû jî. Belê. Ebaret heşwa spî û ya ewa dijî bi risasî. Belê. Wela wî piçekê behs kir bes me divê pitir behs keyn. Yanî ferqiya wê mabeyna didanê yanî heşwa spî û ya reş an ya risasî ke xasatan bo didanê piştê. Belê. Yanî gelek car bêjin didanê piştê hindek cara îhtîmala heşwa spî neşêtin. Em neşên danî didanê piştê ez ê wida heşwa platînî danim an yewî danim. Yanî ferqiyek heye ku şêwê dananê heşwa heşwa spî û ya risasî ya platînî. Belê her ev e bo kak Hewar? Belê. Belê zor spas kak Hewar. Silav bo te. Zor spas kak Hewar. Belê diktor ez bijim cenab te ji haş kak Hewarî hebû. Behsê wê her behsê wê ciyawaziyê kir ev navbera heşwa spî û reş hinek cara gotî li bo yên piştê dibêjin ya reş daniyan bo piştê yên spî daniyan. Yani ciyawazî di navbera vê çi eger pitir ronkirinekê bo kak Hewarî û hemî bînere bideyê. Belê nuke tu zanî xelkê me xirek zêdetir hez ket heşwê spî bidanîtin. Belê. Çunku wekî rengê didaniye û caniya wê wisa diyar ket didanê tebîî bît. Belê. Û nuke heşw yanî nav xelkî de belav e jî ev tişt e. Aniha heşwa platînî bi quwettir e ji ya spî. Belê. Ev e jî heye. Hindek nisax dibêjin diktor heşwa platînî bo bidan em wanê bi quwettir e bo didanê piştê. Ferq çi ye? Ferq yanî ew didan ka çi dixwazît. Belê. Hindek cara dibînî yanî heşwa spî bo didanê piştê çê nabît. Belê. Çunku bo çi? Çunku dixtor neşit seyterê ser biket. Meselen heşwa spî geleka hesas e. Belê. No çi bît ne tif ne xîn bête ser. Wextê tu çê dikey. Belê pa heşwa platînî heke pîçeka tifa nisaxî jî kete ser wextê çêkirinê de an pîçeka xînê jî çû nav wextê dixtor şidî nîtin derdikevît. Vê ca yanî ew ser dîv didanî dimînît. Bes pa nûke teweccuha am ya diktorê didana li Duhokê û li Kurdistanê û Rojhilata Naverast xirekê ew e ku heşwê spî hindî bişên ew bête danan. Belê. Yanî heşwa platîn neyête danan îlle heke neşiya. Belê. Heke neşiya wê gavê de heşwa platînî. Belê doktor ez peywendiyeka dî wergirim ez barim el dêrat gel me daye belê fermo. Baş doktor. Spas memnun. Belê zor spas. Alo. Belê fermo el dêra dengê te digete me. Mamosta min pirsiyareke heye. Belê. Ez zor doktoraya çê bo didana zor bêjne min dibî tu didanên xwe bişê şistin bo didana ya zor a baş e hindek bêjne min zor a xirab e. Belê. Didanên min îş zor tewaw nîne ya rast. Bes dizanim ka şiştina didana zor zor a baş e ana xirab e. Belê. Çimkî zor doktora min serdana zor doktora kir zîl hevlêrê bêjne min didanê te xirê xîna ketiye min xîna pîs dibî bişo. Belê. Belê ev dêra beriya niha jî doktorî amaje bi vê nuqtê da bes careka dî dê hewl din ku careka dî jî rûnkirinê bû te bide. Dê her ev e bo el dêra? Belê mamosta her ew de bû. Belê zor spas el dêra. Belê doktor el dêra dibêjîtin li beriya nike jî cenabê te amaje pê kir ku seredana gelek doktoraya kirî. Hindek dibêjinê çi xirab e tu bişî wekî wê jî gotî didanê te doktor dibêjinê xîna ketiye nav piyê didanê te de pêtiviya didanê te bêne şîştin ew newêrî dibêjtin ez newêrim bişim ji ber ku dibêjine min geleka xirab e. Te çi rûnkirinek bo el derayê heye? Belê tu zanî meselen haletet hosa baştir ew e mirov fehes ket. Çunku hema mirov serbixwe ku hosa rastewxwe biryarê bidetin ya dê ab zehmet bît. Bes ez li bawer im yanî didanê te evê xişka li gel me axiftî. Belê. Yê tu welê hatin piyê tu wê gelekê çûyne xwir. Belê. Yanî yê digeheştîne ser hestî û didanê tu yê tu leq leqok bûyn. Belê. Vêca doktorê didana newêrî dibû bişût. Belê. Yanî hind ya xwe texîr kirî û neçûye doktorê didana ku meselen berî sê sala an çar sala didanê tu wê bêne şîştin. Vêca nûkeya welê hatî didanê tu bes yê bi gîrhê zab bûyn. Belê. Vêca heke doktorê didana wê gîrhê jî rake dê çi li wa didana hê dê kevin. Çareseriya wê dê çi bîtin doktor? Çareseriya vê dîtina min yanî ev gîrhe bête rakirin Belê. û çavdaneka êkcar baş hebît piştî hingê hindek emeliyatê dixwaste tenê pidyê bo bêne kirin. Belê. Çimku bi tesewura min pidyê tu wê çûyne xwar. Vêca da pidyê tu wê bi ser kevne ve. Belê. Da heta ku bişên çimku didanê çawa didanê di hestîkî de Belê. belê pidye zabt ket. Yanî pidye didanî bi hestîkî ve zabt ket. Belê. Heke pidî çû bite xwar ê ma dê çi zabt ket? Belê. Niha çi wekî wekî heblekî tu tiştekî pê ve girê dey ew heblê te zeîf bibî çi nema bîtin. Vêca dê didanê te leqleqê. Belê doktor eger delî wî bide min ez navberek wergirim. Belê berezan em dê çîne navberekê û careka dî vegerîn bo nava stûdyo û berdewamiyê deyne xeleka xwe ev rûket gel me de bin. Kurdistan çarenivîsê xwe diyarî diket. Komîsyona Bilind a Serbixweyî ya Hilbijartin û Rapirsiyê. کوردستان چارەنووسی خۆی دیاری دەکات. کۆمسیۆنی باڵای سەربەخۆی هەڵبژاردن و ڕاپرسی. Belê berezan berdewamî li ser pêşkêşkirina xeleka xwe ev rike ji bernameyê hewayê rojane bernameyê êvara badînan. Doktor eger em bihên behs ser rastkirina didanê bikin çi şêwe ye û kengî didan tête rastkirin û bo kê tête rastkirin eger pê didanê tête rastkirin pêdiviyê çawa bîtin? Belê. Gelek cara di nisax seredana me ken didanê te dixwarovî çin. Heke didan dixwarovî ji bin tesîrê du sê tiştek dikin. Ya êkê li xwarinê heke didan dirist nekevte serêk ê xuda neşê zadî bicî. Çinku bo çî? Didan du tebeqe ne serî û binî. Vê diristê ku du bigirin ahosa da xudan bişê zadî bicît. Heke didan dixwar bin û nekevne serêk xuda neşê zadê xwe bihêrît. Ev êk ya duê heke didan dirist nebin axiftin dirist nahêt. Pît dirist naderkevin. Û ya siyê jî ciwankarî ye. Gelek dihên dibêjin didanê xwe em dê rast kin ji ber ciwankariyê. Heke kamîreman bo me diyar ketin, bo me nêzîk ketin, ev e me modelekî înay an ku nemûzec, nimûnek ka çawa didan têne rastkirin. Dibêjin heke didanê te kî dixwar bin, an dixwarovîc bin, an hindek derket bin ji nav de. Dê çi lêkeyn em? Em dê dê seredana nûjdarê didana ê te kirin, yê taybetmendê rastkirina didana. Dê çi ketin? Dê bo. Têla danîtin wekî vana. Ava têla dê danîtin. Avê tenê. Evê he çi dikin? Evê tewe dikin ev didanê xar û vîç rast bineve. Eve gelek cara yanî ewlîka îzaca xwe danî dike dibêjîtin yanî erdê min têşînî tu hosa bes piştî hingê teewidê dil ser dibîtin. Ew eve didana rast ketin qewsa wana can tînîtin û gelek can çê dibin. Heke yek pisyar ket mawê wê çend e an muddê wê çend e eveş nisaxî bo nisaxî ferq e. Çinku boçî li dîf emrî ye. Hindî emrê biçîktir bîtin ku ev şole bête kirin yê rastkirina didana baştir e. Ê egerê wê yekê jî çi ye? Çinku hestîkê mirovî hindî mirov mezin bît req dibîtin. Vica wextê hestîk req bît ya bi zehmet e dixtorê didana bi wasteyî va têle û asinka didana bîn tu betin. Vica em amojgariya me bo xelkê me ew e ku wextê dibînin zarokê tu wa didanê tu wa nediristin dixarovîçin li temenê neh saliyê Heta duwazdeh bila bila seredanê bikin. Belê. E û bo hemî jiya jî tête çêkirin yanî rastkirina didana. Yanî heke xwe yekî jî 40 sal bî jî sîha da bît bîsta da bî tête kirin. Bes hindî jî biçîktir bîtin ê hestîk nermtir e dê bi sanahî mirov şêt wa didana întobet. Belê ez peywendiyeka dî wergirim kak Abdullah digel me de. Belê kak Abdullah. Êvara we bi xêr bîtin Silah. Zor spas. Halê we baş in. Zor spas kak Abdullah fermo. Em bi xêr hatina doktorî jî dikeyin. Belê zor spas. Sebaret babetê ew li ser didana doktor Efan. Ew didanê min ê singî. Belê. Yê yê dirust e. Belê. Ne mesela yê cengiye ne ew diye yanî û têşîtin. Ez çûme xesta didana min eşîek jî bo girt. Ewên eşîê diktor min nîşa diktorî da got em xwe tiştek lê ne. Û heko ez tiştî dixwim ez didanê xwe wê singî ez ser çi dînim. Têşîtin wekî dî naêşîtin bes heko ez tiştî yanî îndel hace yanî heko ez tiştî li ser manî bike meselen ez leqê lê bidem didanê singî Kak Abdullah her tiştê tu bixwe didanê te têştin yan tenê ku eger tiştekî req bixwî? Tebîî ye. Kak Abdullah. Belê Seyda. Min got her tiştê tu bi xwe didanê te yê singî têşin yan tenê eger tiştekî req bixwî. Ne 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 mesela ku babetê taziyatî yan germatî ne ev e babetê êşanê yanî ku ez zextê lê dikim. Belê. Her ev e bo kak Abdullah. Belê ji te spasî hewe dikim bi xêrhatina doktorî jî dikim. Gelek spas. Kak Abdullah. Belê doktor kak Abdullah jî didanê wî yê singî gelek diêşîtin. Demê xwarineke dixwe tu çi wê fehsê dixwe jê dikirî nîşa doktorî jî doktorî gotiye hîç eybeke li didanê te nîne divê tu bizanî dikanê arîşa didanê wî çi ye bo çi diêşîtin. Belê wekî min her berî nûke jî gotiye ev ê zêdetir pişkinîn pê divêt yanî hosa rast ew xwe rastî mirov neşê teşxîsê biket. Belê. Belê ez ê bi hûn de pê zanîna bêjim be yanî belkî êkê ji wa bîtin. Îhtîmal e fetrekê jiyana wî de darbeke vî didanî ket bît. Belê. Meselen ket bîtin an serê xwe li erdekî dabît an meselen yanî tiştekî vi didanê wî ket bîtin. Belê. Û yanî ya moya digel da ev êşa henê. Vêca evî didanî heker demar birîn bo bête kirin an ku em bêjine heş û esab eve dê mirtah bî ji vê êşanê. Evî demar birîn pê divêtin heş û esab dê ête kirin û dê piştî hingî ev êşane namînît. Çunku ewî gotî bi tazayatiyê û bi germatiyê naêşît bes bi şidandinê diêşît. Bi leqdanê bi xwarinê. Ê mena wê ew mişkîleka tu riha didana wî de hey. Riha didanî jî îlle bi demarbirînê an ku pirkirina riha didanî di çareser bîtin. Gelek baş e. Ez peywendiyeka dî wergirim. Kak Murad gel me de. Fermo kak Murad. Êvar baş. Zor spas. Bi xêratina mêvanê we dikeyn. Belê kak Murad. Seyda min qalbek wê hey ser û bin. Belê. Aliyê serî gelekî mezbût e. Bes aliyê binî î sist e. Belê. Ew jî tu zanî ji kengî were hewa 2005 ê min çêkirî. Belê. Çi doktorî didane çime dev ê wê çekê wê fira bûy dişt tehşiye an ku bête tengkirin nîne. Belê. Û vêca ez nizanim ez qalbê bin durist çêkem yan êkî dî yan jî ew heke helek bo reha bitin bête çêkirin. Belê kak Murat her ev e bo. Belê here babo. Zor spas bo te kak Murad. Belê doktor kak Murad ji mijin ku ew em bijinê ku taxma hey aliyê serî gelek ya ya dirist ya çimas bite aliyê binî yê sist e. Ew dibijtin ez tenê aliyê binî çêkey min di çareseriya wê çi bîtin. Belê rastî ev kêşe ya ber belav e. Ne bes dev kak Muradî dev wa axleba xelkê me ew ê ku taxme hey. Nexwasme ew ê piçekê dan emir dibin. Dibînî dê taxmey çêken. Taxmo serî dê ya şidyay bît, taxmo binî ne a şidyay bît. Sebebê wê yekê jî ew hestîkê wan a yê zeîf bûy. Hestîkê wa çiku wextê didanê dixwîn ayne derê fetreka yanî ya zor ya hêlay û taxme neçêkiriye. Çareseriya wê dê bi du rêka bît. Heker piyawiya binî hestîkê piyê yê baş bît dê taxmekanî çêketin. Bes ya binî madem ya serî çi îşkal nîne çi arîşe nî bes ya binî dê çêbît. Belê pa hindek cara hindek dê hin dê bînî hestiyê wa gelekê zeîf bûy. Piya wa yanî tu taxmekanî jî çêkey an tu pêncî dî jî çêkey fayde naket. Vêca tu wê halet de dê çiken her çareseriya hey. Çareserî çandina didana ye. Vêca an çandina didana meselen dê beş şeşa an heşta dê bol binî çînîn û dê xir didana dayne ser. An jî dê bes duwa an çara dê çênîn û dê bo taxmekê dayne ser. Her du haleta de dê çêbî. Mamosta eger em behs li cisrî bikin, cisr çawa tê danan yan bo kîj kesî tê danan? Belê, cisr dibêjin heger didanekê xwe xudanî ji dest dabît, nebîtin û hez nake çandinê çêke, dibêjî bo min cisrê didana çêke. Cisrê didana dê çi kein? Didanek li berî feraxê û didanek piştî feraxê Dê pîçek êne biçîk kirin û paşinkî ew cisir an ku pira didana dê kefte ser. Ev e rêkek rêkeka dî heger didanê xudanî hindek nebin. Dibijîn meselen rexê serî pênc şeş didanek nînin. Û yê dî jî axleba wana ya rizî ye û ne baş in, kilor bûyne, rengî wa ye reş e, rengî yê digirtîn. Wê gavê em dê bo cisirê didana çêkeyn an ku xelkê me dibêje tê kiras dê kiras keyn. Wê gavê jî dê didanê tu êne biçîkkirin ew ê tu mayîn û ew ê dî jî dê êne tewîzkirin. Belê. Ez peywendiyeka dî wergirim ez barim kak Eyûb gel me de ye. Kak Eyûb fermo. Elo selam aleykum. Aleykum esselam. Ev demê hewa baş. Zor spas kak Eyûb. Destxweşiyê li we dikem û kanalê we dikem vî sanan jî. War wisa xêrhatina Doktor Mihemed jî dikem. Bi rastî doktorekî hêja ye. Belê zor spas. Suala min ji doktorî ew ku min viya zanim ka çi demê gunca bo şîştina didana. Belê. Gelek spas û careka dî xêrhatina doktorî dikem. Zor spas kak Eyûb. Doktor beriya nûke jî te behs hindek kir ku kengê didan bêhêteştin li eger bo kak Eyûb û kak bûyînerên me. Çendeka dî ronkirinekî de kanê çi demiyê guncaye bo tu dan tê de bihêne şîştin? Belê piştî cemê dixwarinê ku em li Kurdistanê sê cemê dixwarinê dixwîn biborin. Belê. Em sê cemê dixwarinê dixwîn piştî va cemê dixwarinê didan bêne şîştin. Belê paheke yekî neşiya berî nivisnê geleka giring e. Bo çi jî berî nivisnê? Çinku her saeta her mirovekê dinivîtin. Her saeta çi tiştana xwe di didan tû parastî bin. Vêca geleka giring e bêne şîştin wê gavê. Doktor eger kesek hebîtin cisrî bidanîtin bo didanê xwe didanê tê de careka dî yan jî em bijîn çend demî yan jî em bijîn her nazivirin ve wekî didan hindek didanê diyên tendurist yan jî eger tu bizivirin ve wek didanên tendurist çend mawe pê divêtin? Belê tu zanî cisrî jî û xwe heta çandina didana jî her çavdan pê divêt. En çinku didanê devê xwe danî de û tê te bi karînan rojane bo xwarinê û vêca tu tiştê germ pê dixwî, paşkê tu tiştê sar jî pê dixwî. Yanî dereca heraretê bedil dibîtin û tu tiştê req pê dixwî û tu tiştê nerm pê dixwî. Vê çavdan hebîtin. Yanî heke çavdan hebît çi kêşe nabin. Belê pa heke çavdan nebîtin bar bike yanî çandin bît an ci sirê didana bît her dê xirab bîtin. Yanî bes min divê dest nimûnekê bêjim. Meselen xelkekê me heye û em xirek rastî. Meselen dê tirşkê xwe, avka tirşkê geleka germ e. Heman wext de di ava mastê gel vexwî. Geleka sar e. Yanî ev dereca heraretê, eva ku ji germatiyê bilind bît çîtin sar bît û tê te xwarê, eva we diketin dereca herata didanî jî bedil bîtin. Vêca vêtin yanî çavdan hebîtin da ev didane wekî dibêjin miqawemê biketin an ku bergîriyê biket da xirab nebît. Belê. Peywendiyeka dî di gel me de ye. Ez barim kak Mecîd e. Fermo kak Mecîd. Kak Mecîd. Belê. Fermo kak Mecîd. Bira bi xêr hatina doktorê key. Belê. Min û bi xêr na bername de hat key min. Zor spas kak Mecîd. Belê. Û û min pêşeş danekê dimayîn û gelek qayî min. Belê. Ca ew ka çi hel heye bo înane dera wan? Belê. A sukerî çend dîtin? Sukeriya wî çend e? Sukerî te heye kak Mecîd? Belê belê min ya hey. Sukeriya te çend e? Xwedê teqrîben bîte 200. 200. Belê her ev e bo kak Mecîd? Belê. Belê zor spas bo te. 200 e teqrîben. Belê peywendiyek wadî jî digel me de heye kak Êzdîn. Fermo kak Êzdîn. Kak Êzdîn. Kak Êzdîn. Belê ez bawerim Kak Êzdîn. Alo. Kak Êzdîn eger dengê me bigehte te fermo. Belê. Fermo Kak Êzdîn. Merheba doktor. Alo merheba. Ser çavê min Kak Êzdîn fermo. Belê. Fermo Kak Êzdîn eger te pisyarek hebî em xizmeta te de ne. Eçû me didanên min yê xirab in dû. Belê. Alo. Belê Kak Êzdîn. Dû. Eçû me doktorî sersinkê. Belê. Doktorê didana gote min Enayên me derîle tu teqrîra xwe bîbînî madem te xestxane kiriye û û êşa dilî te heye û zexm te heye derîle teqrîra tibbî. Belê. Teqrîra tibbî jî ez ser her yekî min du sê doktoran û da dişînînin teqrîra tibbî. Belê. Her eve bû Kak Êzdîn? Belê. Zor spas bo te Kak Êzdîn. Doktor Kak Mecîdî behs li hindê kir ku pênc şeş didanekê wî mayne û gelekê diqayîm in û sikeriya wî jî digehte du sedê û ev didane dê çawa êne der yan çareseriya wan dê çi bîtin? Belê heke ev didane baş bin ku em bo li ser çêkeyn. Belê. Madem diqayîm in em dê bo çî ne derê em nayîn ne der. Belê. Hema dê bo li ser çêkeyn. Belê pa heke baş nebin meselen an kêm bin îhtîmale çinku heke bes pênc şeşek bin ewî dî bo me diyar neke li kar rexekî pênc şeşek mayne an li her duka qesda min ser û bin. Heke rexekî pênc şeşek ma bin û di baş bin îhtîmale em şên bo li ser çêkeyn ku hema daneyîn ne derê. Bes pa heke ser û bin bin û pênc şeşek ma bin em neşên ser çêkeyn çiko jimara wa ya kêm e. Dê çawa în ne derê ewî gotî sikeriya min 200 e. Sikeriya 200 em neşên di dana bîn ne derê. Çinku ne ku em tirsîn birîna wî xwe lêk nedet. Vica ew vê sikeriya xwe bîn te xwarê. Yanî heke yekî sikerî lê bîta ve çend sal e sikerî lê heta 140 ê 140 bî sikeriya wî em dê şên bo în ne derê. Bes pa 200 gelek e. Çinku birîna wî xwe lêk nadet. Vica vêtin ew seredana doktorê sikeriyê biketin. Vêt îlaca bo bin vêsît an îlaca heke welgirîtiyê sikeriyê vêt bo bedil ket. Çinku sikerî li du sedê neya dirist e. Welew ez nûjdarê dana me, bes pa min melumatê ser heng sikerî heke her li du sedê bît, kiliya xirab diket, çava zeîf diketin, tesîrê li dilî diket. Vêca vê çareseriya xwe biket naçî bî sikeriya wî hinda bilind bî. Doktor Kakêzdînî jî behs dikir ku didanê wî xirab bûn, gelek cara seredana nûjdara kiriye gotî divê tu teqrîr tibî bînî ji ber ku êşa dilî û hindek êşên dî hene. Aya çareseriya wî dê çi bîtin yan çawa ji didanê xwe careka dê çi bikete be? Belê. Ew nûjdarê didana yê dirist e ku bûne îna derê madem wî hinde êşê dî hene ku ti metirsîne wekî êşa dilî û gotî xefeqan min a heye û tiştê hosa. Vêca ew divê seredana dixtorekê batinî biket. Hema kîj dixtorê batinî gelekê heyne li Duhokê bila seredanê biketin. Bila bêjtê dixtorê didana ya gotiye min, min teqrîrekê divê da ev şêm didanê te bîn me der da bencê bo te bidanim. Dixtorê didana çi tirsîtin? Şindê tirsît bencê bo bidanît kêşekit çêbît bo dilê wî. Vêca vêtin teqrîrekê bo bînî dixtorekê batinî. Xwe dixtorê batinî ne bes li Duhokê hene, li Sersinkê jî hene. Hema çîte bingehekî merkez sihiyê SPD li Sersinkê bila pişkinînayî biketin, bila bêjtê min divêt ez didan xwe bîn me der. Dixtorê didana gotiye min, min raportekê divêt ya pizîşkî ku bi deye min ku bi dirista didan min bêne der û dê bo çareseriyê derkeve. Doktor xelkî gelek gazindeş hindê heye ku bihayê çêkirina didana yan razvekirina didana yan çandina didana zor zor yê giran e. Aya boçî bihayê çandina didana yan çareserkirina didana bi vî şêweyê giran e? Belê. Bawer bike xelkê me yê heq e bo vê çendê û ev tişte yê rast e jî. Bes pa yanî. Ez hez kem çend rûnkirineka ser vê çendê bidem. Çêkirina didana li cîhanê hemiyê ya giran e. Çînku têçûyê wê giran e. Anku mesarîfê wê digiran in. Meselen ev didanê têne çandin yanî ev çandine li vêrê nayêne çêkirin. Ev li dewletê pêşkeftî ji derve têne çêkirin û nûjdarê didana va çandina kirît heta bo nisaxê çînît. Meselen ciwankariyê didana wekî pêkenîna Hollywood û her wisa wekî cisirê didana. Ev e xirek hindek tê çû tê çin an ku hinde mesarîf lê çin ku ew mesarîfet giran in. Vêca wê gavê nûjdarê didana jî ê mecbûr e yanî wî diravî an ku wî parey ji xelkî wergirî. Bes pa yanî sereray vê çendê nûke yanî nûjdarê me didana yanî axlebe riça wê hindê dikin ku meselen Kurdistana tûşî vê qeyrana darayî bûy û yanî wa jî Si'rê di xwe tînayne xwarê û heta ku sendîka nûjdarê didana si'r jî ki tehdîd kirîn û heta bo pêşmergey nûke texfîzatê diheng. Ê ev e xirek tê te kirin ku wek harîkariyek bo xelkê Belê. me. Doktor eger em behs pêşkeftina nûjdarî bi taybet ji layê didana vek bên li Herêma Kurdistanê di nûke de gihiştiye çi ast? Nûke geleka li astekê bilind Belê. û ya geleka li astekê baş û ev astî astê baş jî vegerte ve bo du tişta êk bo herêma bo hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev amîr û ev kerestê nîînayn bo kulîcê pizîşkiyê didan ya Duhokê û Hevlêrê û Silêmaniyê ku nûke qutabî tête peyrewkirin ser astekî gelekî bilind da bîte nûjdarê didana ev êk û ya duwê jî piştî sala 2003 nûjdarê didana bi xwe gelek çine ji derve bo welgirtina dewra û workshopa û konferansê zanistî ewî zanistê nî evê pêşkeftî ev li dewletê Ewropî hey û li dewletê dewrûber û li dewletê kendawî îna nav Herêma Kurdistanê. Belê Doktor Mihemed Reşîd taybetmendê nexweşiyên devo didana zor spas ku tu digel me de mêvan bûyî. Gelek spas, gelek memnûn bû ez jî bira. Zor spas. Belê berezan em niha jî em hatine dumahiya xeleka xwe ya Avrikê ji bername hewê rojane bername êvara batinan pîviyayê çendek û me çendekî şewdin xizmeta hewayên barêz kiribîtin. Tamoyîn û xeleka kadî û babetekê dî gehîne yek xwedê harîkar û piştavanê me hemiya bîte bi xatira we.